دیسا دور ji cîwaran derbiderên Efrînê li penageha Şehba cejneke nû pêşwazî dikin. Rûşîn dayîka 4 zarokan e, xwe hazir dike sebîberê xwe bide sûka kampê, lê ew bi hesret û fikare çawa pêwîstiyên cejnê dabîn bike û kincên eîdê ji zarokan re bikire, çimkî derameta wê pir kêm e. عيد تي عيدك بإيش عيدك بشهوته تداخل ما تنا إنساني هاي حواليش درفتي إنساني هاي جتنا برد دنري مجبرة إنسان ديسو يعني الفدري هاف دنري خيرك ددنها فترة خد ددنها تديم هي روجي زوروك عقد خوزن زوروك كنجاد خوزن زوروك تنابين نزونن مرة إجبار دبي مرة دار برسوكي اعتبار تشتاش دنر تشتورة يعني يا كاز معنكم بكرم Kêmderfetiya koçberiyê dûrpêça deverê û krîza aborî bandora xwe li amadekariya derbiderên Efrînê ji bo cejna Remezanê kiriye. Firûşkar li sûka kampê diyar dikin ku tevgera firûtinê qels û lawaz e, çimkî hemû kelûpel buhan e. Lewma şênî pir kêm pêdiviyên cejnê weke şîranî û kincan dikirin. هالسول مثلا فترة كبي دولار برو بيه شغل ضعيف بيه ملات شكي يعني مادية دست ملات دو ضعيف بيه إنسان مثلا إي حوالات در وجه راتين مري خل در وهنا بنتي كوني قطعش قشكي خراب بكره وكيدن يعني حوالات در ويراناتين مري خل در وتنانا يعني پریشان يعني پر إنسانين بلكي كنجي عيدش قش كورونا كرينا derbiderên Efrînî ne tenê dûr ji Efrînê cejna Remezanê pêşwazî dikin, her wiha ne tenê ji xizm û malbatên xwe dûr, lê di navrewşeke jiyanî zor û zehmet de, ku kêmderfetiyê û derametiyê pîrozkirina cejnê bêtem hêştiye. Newrûz reşo dengê Amerîka.